Ev dîmen ji gundê Birîmce ser bi devera Mabata li herêma Efrînê ne. Dîmen taybet ji bo tora medyayî ya Rûdawê hatine şandin. Li vir grûpên çekdar agir berdabûn zevî û darûberên gundiyan. Li gor çavkaniyeke taybet bi tora medyayî ya Rûdawê ji navçeyê, roja sêşemê di duyê Tîrmehê çekdarên grûpên opozisyona Sûriyê, Ev agir berdabûn zeviyên derdora gundê Birîmce. Di encamê de li gundê Birîmce 2000 darên zeytûnan şewitîne. Her wiha rûberek zeviyên çandiniyê jî şewitîne. Ev dîmen jî ji zeviyên derdora her du gundên Beradê û Birçiqasê li devera Şêrewa ne ku grûpên çekdar agir berdabûn wan. Di encamê de hejmarek darên zeytûnan û darên mêweyan ên her du gundên navborî şewitîbûn. Roja hejdehên Hezîranê jî grûpên çekdar agir berdabûn çiyayên derdora her du gundên Badîna û Dumilya ser bi devera Raco ve. Di şewatê de li wir jî 2000 darên zeytûnan ên gundiyan şewitîbûn. Her wiha hejmarek darên mêwe û daristanê jî li derdora her du gundan şewitîbûn. Şewitandina zevî, daristan û darûberên herêma Efrînê bûwe diyardeyeke rojane. Çalakvan, rêxistin û saziyên ku rewşa Efrînê ji nêzîk ve dişopînin, tekez dikin ku şewat plankirî ne. Ew didin zanîn ku grûpên çekdar kûmirê ji darên zeytûnan ên şewitî çêdikin û ji bo vê yekê ziyanê bi milyonan digihînin cotyarên herêmê. Husên Omer, Rûdaw.